Li kampa Holê di nav van kavilan de û çadiran de çîrokên malbatên Iraqî yên penaber pirin û xemgîn in. Di nav van kavilan de malbata Qusey Mustafa û hevjîna wî Sabrîn Tirkî ya nexweş bi nexweşiya kurçikan jiyan dikin. Bi sedema nexweşiya Sabrîn ya kurçikan ew li gel hevjînê xwe biryara vegerê dan. Çîroka wan ya xemgîn ya rêwêtiya sersînor ji dengê Amerîka re dibêjin. Goçawa mîlîşên mezhebî yên Iraqî rê nedan got vegerin cih û warên xwe. سوينا كتاب رسمي ما ji rêveberiya kampê destûr girt ta em biçin û em gihîştin sînor. Di deriyê Rebî'a re em derbas bûn, bendê kontrolê Iraqê yê Sisyan em siwar kirin û vegerandin sînorê Sûriyê û gotin me vegerin devera hûn jî hatinî. Sabrîn nexweşa kurçikan ser sînorê di navbera Sûrî û Iraqê de di bin kelgela germa havînê de pir meşiya. Lê Sabrîn dibêje got ev ne ya xerab bû. Sabrîn dibêje ya xerabtir got dema ew li rastî tundiyê vehat. Em gihîştin heşta şabî wan li kêl û pelên me nihîrin û hevserê min bê rûmet kirin. Min xwe recayê wan kir lê wan guh li min nekir û em li wê sehrayê bê av û nan berdan. Ji bo zarokê me jî reca qebûl nekirin. Qusey di berdewamiya vejandina hûrberiyên çîroka xwe de dibêje ew nema duwêre diriya heşda şeعبî re derbasî Iraqê bibe. عبرت الحدود قاموا يرمون علينا. Piştî em ji sînor vegerandin bi guleyan li me dan. Min yek bi yek malbat hilgirt û em dûrî sînor xistin. Ji şeşê êvarê ta pêncê sibehê em bê av û xwarin dimeşiyan. Ta em gihîştin yepegê. Me xwe rihet kir û em bi tirimbêlekê vegeriyan kampa Holê. Hikûmeta Iraqê pêşwaziya me nekir. Ev pênc heyvin ji vê bûyerê derbas bû û kesekî li rewşa me napirse. Niha em bê peremane. Li kampa Holê bi 10,000 penaberên Iraqî hene got dixwazin vegerin cih û warên xwe. Penaber dibêjin got ew bawerî bi mîlîşên mezhebî nakin û mitirsiya wan jê tolhildana mezhebî heye. Daxwaz ji hikûmeta Iraqê dikin got doza hemwelatiyên xwe bikin yên li kampa Holê li Bakurê Sûriyeyê û vegereke bi rûmet û bê tirs pêk bîne. Çîroka malbata Qusey Mustafa û hevjîna wî Sabrîn hewledana vegera Iraqê li rastîhatina tundiyê ji aliyê heşda şeعبî ve bûye nimûna tirsê ji koçberên li kampa Holê. Got ew jî pirseke pir mezin derdixîne Holê û ev pirs jî derdikeve beramberî koçberan jî. Gelo wê çawa karibin vegerin cih û warên xwe li Iraqê. Zana Umer dengê Amerîka kampa Holê.